آنیا باش نویسکارên Kurd diçin Diyarbekirê diçin bajarê Kurda bi Tirkî yanî diaxivin û bi Tirkî berhemê xwe dixwînin. ji ber ku ew ji hişmendiya wê serdestiyê tê. Yani mesele ne ew em berhemên Kurdî biafirînin. Mesele ew he ku em wekî Kurdekî em ê li ser sahneyê çawa bisekinin. Li ser sahneya edebiyatê, hunerê, li her derî, li ser sahneya siyasetê em ê wekî Kurdekî bisekinin an bi hestiyekî Kurdî lê bi cil û bergin serdestan. Bi goştekî Kurdî lê bi nefese helbest serdestan. Em hê jî mixabîn nefesa wan werdigirin. Ez vêkê herdem diparêzim. Helbestvanekî Kurd, nivîskarekî Kurd, te dîtiye ku li bajarekî Tirkî, em bêjin li Trabzonê an jî li Edirnê an jî li Stenbolê, çûye wira bi Kurdî xwendiye û Tirkan jî wergerandiye Tirkî. Te dîtiye na. Ji ber ku ev mantıqê avakirina komarê de heye. Ji ber ku ew ji me re wisa dibêjin. Heta vê dewiyê jî wisa dibêjin. Bêjin temam tiştekî we jî hene vê ziman be çi be nemûhim e. Tiştekî we heye bila ji were be. Bila bimre bijî yanî hûn pê re. Lê em jî wekî tevgerên serdestên xwe hereket dikin. Dema nivîskarekî Tirk hate Diyarbekirê. Wergerekî de nûre yani qesta min jî nivîskarekî Tirk dema hat Diyarbekirê divê nivîskarekî pir baş be, pir qenç be di hêla berhemên xwe de. û ew bi xwe jî em bêjin Orhan Pamuk be, Yaşar Kemal be, Muratan Mungan be û wekî dî dema hat jî divê wergerek li wir hebe. Divê wergerekî Kurdî li wir hebe. Em çi dibêjin? Em dibêjin em ji xwe Tirkî dizanin. Heyran mesela ez dixwazim bi diya xwe re biçim panelê, ez dixwazim bi diya xwe re biçim gotin wan wê gotina hunerî fehm bikim. Ez ê jî fehm bikim diya min fehm neke. Pekî em ê dayîkên xwe, em ê nifşa xwe, em ê giş serê wan jê bikin bavêjin. Em giş bavêjin, em çawa bikin? Dema wê ew e em venagerin ser birîna xwe. Birîna me kûr e û birîna me ne ev e ku em bêjin em heş hemû ziman dikin. Birîna me ne ev e ku em behsa demokrasî û tiştî din bikin. Birîn ev e ku em ê wekî Kurdekî rabin, wekî Kurdekî ki bi 100 sala û bi 1000 salan. û em ê di nav meydana dinyayê de qayişî bikişînin. Bi zanayî, bi aqilî. û helbet divê em Tirkan baştir Tirkî bizanbin, ji Ereban baştir Erebî bizanbin, em meselek dine. Demayekî Alman diçe Diyarbekirê min pir kes dîdine diçin Kurdî dizanin nasat, çi xweferî Kurdî dikin. Heyran em îro şen dikin ji Kurdan re bijin Kurdî fêr be. Dema em Kurdan re dibêjin Kurdî fêr be tê mesele ser welatparêziyê. Eleqa vêyekî tune. Ji ber ku ev têgehên he bi rêya van entelijensî ku me behs kirî di devê me de di hişê civaka di hişê nifşên Kurd de hatine manipülekirin. Heqê nifşê Kurd ew e ku ji ber pêdivî û ji ber şer û xwestin û tiştên din ji Tirkan baştir Tirkî bizanbe, lê dema Tirkekî behsa zimanê kir. Divê bibe pêt û agir wekî çiyayekî zimanê xwe deyne ser zimanê wî. Wekî dî nemimkün e. Tu nikarî ne saziyekî avakî bêyî vê û tu nikarî ne siyasetekî avakî. Belê.